بلیت مجوان هجا جحل بجارتنین شاردار یعنی این ترکیه و باکوری کردستانی دمه زیده تر یعنی کم زیده دمه مانه پارتین کردستانی جی دناف خاباته کی برفره دنه پارتیا ولاد پاریزین کردستانی جی هنفی تورام پیداری پارتیا ولاد پاریزین کردستانی جی دیاربکر میوانی منه سلاف بوده که هنفی که هنفی سلاف نها ما ببرپرسیارین دم پارتی رژی حف پیون کرن دیاره کو دم پارتی اتفاقه که با پارتی کردستانی را هین نگرتی روشه باقه وکی پارتی اولاد پاریزین کردستانی خبات و جبو پیکانین اتفاقه که چیه و کاری گو هون جبو ویدکن چیه کرم که هنفی ایوار باش که کو نها براستی هرما روجلاتا ناوین دبن گلک زختان دا در واسطه به یعنی آلوزی کی مزن هیه tam divê demê da jî hilbijartinên şaredariyan li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê pêk tên ji wê bonê jî bi rastî ev hilbijartin ji bo miletê Kurd ji bo Kurdistaniya gelek girîng e. Divê ku em di xebatên şaredariyan da em yekîtiya miletê Kurd nîşan bidin. Ji bo ku em wê yekîtiyê jî pêk bînin hin rê hene divê em wan rêya bikar bînin. Çi ne ew? Yek divê ku em li ser prensîban em lehev bikin. Em dibêjin miletê me ji me dixwaze ku em li ser hin xwestekên miletê xwe em bi hev re yek bin û yek helwest bin. Çi ne ew xwestekê miletê me? Yek jê divê beseyê dî bira zimanê Kurdî li Bakurê Kurdistanê bibe zimanê fermî û bibe zimanê perwerdeyê. Gelek rapirsîn hatin kirin divan demên dawiya da di tevan da miletê me vê xwesteka xwe derdixe pêş. Dîsa divê navê bajarên me navên bajarên me kirin Tirkî guherandin em wan navê xwe kevin navê ku bav û kalên me li wan gund û bajarên me danî bûn em wan nava dixwazin. Miletê me viya dixwaze. Dîsa em divên li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê mafê birêxistinbûnê gelek bend danîne pêşiyê. Wek mînak di derheq partiya me da doza girtinê heye. Çima ku em navê Kurdistanê bikartînin, çima ku em di bernama xwe de behsa çarenûsa miletê Kurd dikin, em behsa dewletbûna miletê Kurd dikin, dibêjin ku hûn gerevana derxin. Em dernaxin. Çima em dernaxin? Evana mafê miletê Kurd ê heqê wan e. Bi xwedayî jî bi hiqûqa navnetewî jî ev yanê heqê miletê me ye. Em heqê miletê xwe diparêzin. Kekê Henefî ev daxwazê ku cenabêta anî ziman Partiya Welat Parêzên Kurdistanê yanî di peywendiyê Partiyên Kurdistanî re jî dema dawî de ev yekanîne ziman di gelek daxuyaniyê ve de jî gelo ev însiyatîva got ve wergirtî bersivekî ji aliyên din ên Kurdistanî wergirtiye. Kek Cemal me wek ku belkî cenabê we pê zane heyetek bi serokatiya serokê giştî Rêzdar Mustafa Özçelik re seredana saziya ew odeya bazirganî û pişesaziyê kirin li a Diyarbekir. Di wir da ji ber ku ew jî endamê platforma piştgirî û parastina şaristaniya Amedê ne ew sazî tevî heştê û duz saziyan wa me seredana wan kir me got em dixwazin ku hemû endamên
و وان سازیین کو نه اندامه وله تبی پارتیین سیاسی و تبی روسپین ملت باجر کل باجر دبینه روسپیان و تبی نویسکار و لیکولینر و روشنبیرن کردان و سندیقاوان آبا ام پلاتفورم کی آبا بکن و نامزدین باجار خو ام تعیین بکن و ام خستکا ملت خو بینن جی مبیا جوان خواست وان جی گو ام و داخوازا و جی پلاتفورم را ببن هی جمرا برسیب ناتیه ام لیویا برسیب نه گرکو برسیب وره ام اوچاق ام دکارن رونین و ام نامزدین باجار خو تثبیت بکن ام کودکار به نمی ویا بکن اویا ده هدف آمد اف هیا نبتن دیار بکر به همان اصوله به همان سیستمه ام لهمو باجارن باکوری کردستانه ام دوین برا باجار بخو نامزد خو تثبیت بکه لدوراوی نامزد خو ببین یک او جبوی برای برنا باجار خو برای برن یک چوا برای برنک کو پرزمانی و پرچاندی و یعنی کو اگر لدیاربکر شهرداریا ما زمان کردی و زمان کو لدیاربکر تیم بکارانین ترکی و هر وکیدن کو وقتا کو خدمت آمد کن وی بکار نینن بتنه به ترکیب کار بینن انبیا قبول نکن اب راستی دوی کو این دی ملت کرد لبان تشتا خودی داره بله ام دبن ام شهرداریک بوی رنگی پیک بینن و باجار خو بوی آوای آوا بکن بره و ببن بله کم جمال او نای وی واتای کو او نای وی واتای کو ام دبج مافه ملت کرد ای بنگهین برددن ام دبن ناوی ولات ما کردستانه ام ملت کردن گلک پیکاتین کو ولات ما بجیبونه ام وان بهبرا مافه ما کو ام ولات خو برای ببن دولت اب دبکو اتونوم و دبکو فدراسیون و دبکو سر بخواه بجی بله که ام درجوی برنادن لی ام لسر وان خواستک خوی آجیل دبکو ام ببن آلیکی گلک سپاس پیوزاری پارتیا ولات پاریزین کردستانی حنفی توران جدیار وکریل گلم